denge gel, denge Kurdistan'ı. Rêbera Poj bu aştiya mayînde dibe hukuk jinû ve were avakirin. Rêbera Poj konferansa bihevre şêwê dayîna jiyanê re peyam şand peyama Rêbera Po bi vî rengî ye. Beşar û dostên hêja herkesê ku bawer dike pêvajokê avakirina civakî û aştiya ya ku tîmî ked û biryardariyê dixwaze heye divê civînê de kom bûne. Ez wê hemûyan silav dikim. Xada ku li ser esasê vê armancê xebatan dimeşîne bi taybetî têkildarî meseleya Kurd ji bo pêkanîna aştiya û parasına ve dikeve nava hewdanan ev yek xwedî giringiyeke mezin e. Aştî ne tenê ji bo Kurdan ji bo hemû gelên li herêmê hêviye û bi nirxe. Ev hewdan tevkariyeke giring e ku fêmkirina navbera gelan xurt dike zemînê civakî ya jiyana bihevre ya bi rû bi rû aştiyê çêdike. Xebatên wiha divê zemînên bi tendurust ava bike ku nasname êş û xeyalên pêşerojên cuda da asûyeke aştiyê ya hevpar de lê bicive. Aştî de heman demede rewşa lehevkirineke civakî ye ku adalet wekevî azadî û hurmet dayîna hevdû lê sazî dibe. Îro qonaxa dîrokî ya em tê de wê bandorê li çarnûsa Tirkiye rûşata navîn û civaka Kurd bike. Dema ku em di nav de derfeteke welê pêşkêş dike ku ji pêvajiyê negatif derbasbûna pêvajoya veguhestinê ya pozîtîv mümkün dike şer ji dervehiştin û bi hukukî derbas bibe. Ev derbasbûn ne tenê terciheke polîtîke di heman demede hewdaneke ku rastî dîrokî û gerdûnî neçar dike. Ji bo aştiya mayînde û neçareseriya rast divê hukuk jinû ve were avakirin û siyaseta demokratîk were sazkirin ev yek pêdiviyeke jenevegere. Ji vî alî ve pir giring e ku dawîlî pêkanînên keyfî were pîvanên hukuka gerdûnî biryarên saziyê nav netewî demin dest pên bi cîhanên. Ez hêvî dikim ku ev konferans bibe gaveke ku ji bo zêdebûna derfetên aştiyê kurbûna riyên çareseriyê û pêşeroja hevpar a gelên riyên nû ve bike. Ez herkes ji bo aştiyê ket dide birêzdarî silav dikim di xebatên we de serkeftinê dixwazim. Abdullah Öcalan Grava İmraliye. Parlamenterên Dem Partiyê li Malbornê tevlî civînên gel bûn. Civîna li Balonê di çarçûvê civînên Dem Partiyê yên ji bo vegotina pêvajoya aştî û civaka demokratîk de hatiye pêkanîn. Civîn di 22 mijdarê de roja şemiyê li navên de civaka demokratîk ya li bajêr hatiye pêkanîn. Parlamenterê Dem Partiyê Serhat Eren û berpirsa têkiliyên derve Ebru Günay beşdarî civînê bûn. Piştî rêzgirtinê Ebru Günay axiviyê got Rêbera Po hew dide meseleya Kurd û Kurdistanê ji bin sernavê ewlekariyê derxîne û derbasî zemîneke hukukî bike. Dewlet jî weke gava destpêkê li parlamentoyê komîsyon avakiriye. Avakira komîsyonê di dîroka Tirkiye û Kurdistanê de gaveke giring e. Niha ev komîsyon ve bi Rêbera Porê hevdîtînê bike. Piştre Serhat Eren axiviyê got divê pêvajoyê de bar dikeve ser herkesî. Kurd, Alevî, Sosyalîst û herkes ji bo pêşerojên demokratîk kar bike. Divê em aştî û çareseriyê de aliyê hukukî de mayînde bikin. Barê herî giring dikeve ser milên Kurd û hêzên demokrasiyê yên li Avrupayê.
Cejna berxwedan tevîlî Bens hêmê hate pîrozkirin Kurdistanê li herêma Baskest û derdora Almanyayê li gel dostên xwe salvegera 27 mijdarê li bajarê Ban hêmê pîrozkirin. Parlamenterê Dem Partiyê Mahmud Dîndar jî tev li pîrozbahiyê bû piştî rêzgirtînê Mahmud Dîndar axivî û dest şankir ku pêvajoya aştî û civaka demokratîkiya Kurê Berapodayê dest pêkirin hem ji bo gelê Kurd hem jî ji bo demokratîkbûna Tirkiye firsendeke dîrûkiye. Dîndar biryara komisyonu ya ji bo çûna İmralê Erenî nirxand û got divê gelê Kurd li welat û dervê welat têkoşîna ji bo pêvajoyê dijwar bike. Her tişt bi têkoşîna me ve girêdayî ye. Di çalakê de Koreya Zarokan û hunermendên Kurd strangotin girse ji govend girêda pîrozbahî bi duruşmeyan bidavî bû. Pênc şehîdên çepemenî azad li Berlînê hate bîranîn. Li Berlînê ji bo şehîdên çepemenî azad Fırat Tolhildan azad serxwebûn Tufan Sevkan Şîlan Ezgî û Asobaran merasima bîranê hate darxistin. Bîranî ji hêla Meclisa Jinan a destan hêvî û nav Berlînê ve hat navên da civaka demokratîk hat darxistin. Bîranîn bi deqeyekê rêzgirtinê dest pêkir li ser navê Komisyona Malbatên Şehîdan Dayê Şemsê axaftina vekirînê kir. Dayê Şemsê şehîd bi bîr anî û girêdana xwe anî ziman. Birayê şehîd Fırat Tolhildan mazlum Aslan da xaftina xwe de got me yê herî hêjaya şehîd da wî bi zanîngeh qezanç kir. Di sala 2014 de biryarda ku tevlî gerîla bibe em ê wî qet ji bîr nekin. Siyasetmedar Ahmet Aktaş jî got me bi hezaran şehîd dan. Wan ji bo gelê me azadî bi jî canê xwe feda kirin. Em girêdayî soza ku me daye wan. Em ê xwe bi rêxistin bikin û xwedî li şehîdên xwe derbikevin. Em ê bi têkoşînê bersivê bidin komkujiyên dewleta Tirkiyeyê li dijî Kurdan. Aktaş anî ziman ku bi saya têkoşîna şehîdan gelê Kurd hatiye naskirin û qebûlkirin û hatoman. Qonaxa yekem bi serket niha dema azadiyê ye. Têkoşîn bi dawî nebûye bi qonaxeke nû dewam dike. Bîranî bi pêşandana sînevizyona li ser jiyan û têkoşîna şehîdan hatibû amadekirin berdewam kir. Bîranîn bi duruşmeyên şehîd namirin bi dawî bû. Li Parisê bi sedan jin û mêr gotin jin jiyan azadî. Li paytexta Fransa Parisê bi sedan jin û mêr bi pêşengeha TJKF meşiyan. Girse bi duruşmeya jin jiyan azadî tundiya li ser jinan protesto kirin. Piştî meşê ji aliyê berdevka TJKF ve xaftina dikirin. Berdev diyar kir ku tundiya li ser jinan û zarokan li ser serê cîhanê yek ji bin pêkirina mafê mirovan ên bingehîne. Ev pirsgirêk ne tene trajediyeke kesiye pirsgirêkeke sistematik e. Têkoşîna me sedem û bingeha hebûna jinan e. Meş bi duruşmeya jin jiyan azadî bi dawî bû. Li dîlokê civîna jinan hat kirin ji bo serkeftina pêvajoyê bêhtir xwe bi rêxistin bikin. Tevgera jinên azad têja Mesa Jinan ya Dem Partî di çarçoveyê 25 mijdarê roja têkoşîna dijî tundiya li ser jinan bi jinan re civiyan. Piştî rêzgirtinê çalêkvanan têja Adalet Fidan axivî got têkoşîna ku sed zalim temeşandin jinan gihandê asteke girîng li zîniyeta bavksalar hîna jî pirsgirêka serekeya civakê ye. Divê em li dijî tundiya ku jin pêre rûbirû dimînin têkoşîna xwe zêde û xurtur bikin. Piştî hevseroka giştiya Dem Partî Tülay Hatîmoğulları axivî got jin li malê jî kar dikin divê dewlet ji bo hemû jinan bi sîgorta bike û teqewîtbûna wan mîsoger bike. Tülay Hatîmoğulları balkişan ser tundiya li ser jinan û got deh mehên dawî de 146 jin hatine kuştin. Bi qasî vê hejmarê jî jinên ku bi awayeke guman jiyana xwe ji dest dane heye. Eger peymana İstanbulê û qanûna hejmara 6284 bi bandor bihate bi cîhanên tundiya li ser jinan awqas çênedibû. Divê em li dijî vê yekê têkoşîna xwe xurtir bikin. Hêviya me ew e ku biçe komisyon biçe İmraliyê qanûnê ku têne hêvîkirin amede bike. Em di şahsê Figen Yüksekdağ, Ayşe, Gökhan û Leyla Güven de silavên xwe ji hemû jinên girtî re dişînin.
Tülay Hatimoğulları ani zima ku tevi her teştiji ve xabat berdewam bike. Jinen ku di civînê de axivîn mînakên tundiya ku di jiyana xwe ya rojane de pêre rûbrûmane parvekirin û diyarkirin ku têkoşîna li dijî tundiyê tenê bi tevgera jiran arêxistinekirê dikare were xurtkirin civîn berskirina duruşmeyên jin jiyan azadî bidawî bû. Vahap Kartal piştî sû yek salan hat berdan. Vahap Kartay ku piştî sû yek salan ji girtika Elazizê tîpa tê hat berdan çû bazîtê. Malbata Kartay hevalên Vahap rêveberên Dem Partî û Girsiyê Qarabalık ew pêşwazî kir. Vahap Kartay li ber deriyê mala xwe ya li taxa Barış axivî got ez spasiya we teva dikim. Hêvî dikim ku têkoşîna gelê me ya civaka demokratîk bigihîje serkeftinê. Ji bo ku em serkeftinê bi dest bixin divê em hemû bi awayeke rêxistinê têkoşîne bikin. Qasede got hükümeta demki li deyra zorê êriş kir em ê tedbîrên pêwîst bikirin navên de ragihandina qasede bi daxuyaneke eşkere kir ku hêzên hükümeta Vegueza Sûriyê li dijî barekeyekê wan li bajarokê Ebu Heman li gundewarê Ruşatê deyra zorê êriş pêkaniye. Di berdewamiya daxuyanê de hat destşankirin ku hêzên di çarçoya parasira rewa de bersiva êrişandan e. Li gorî daxuyanî hêzên hükümeta Veguez baweke bê serûber û rast bi roket û çekên giran xalên leşkerî û malên sivîlan bombebaran kirin û sê xalên leşkerî yên li bajêr topbaran kirine. Her wadê êrişan de drona û xwekuj jî hatine bikaranîn ku ev yek xeteriya li ser şêniyan zêde dike. Qasede dazanin ku ev ê tedbîrên pêwîst bigirin da ku van êrişan rawastîn û aramiya herêmê biparêzin.